Êrişa di serê saeta destpêkê ya rojê ya li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pêk hatî demê dest pê bikin hema di saeta destpêkê ya roja 5 Sibata 2024 an de ji aliyên di bin kontrola hêzên hikûmeta Şamê ve êrişek li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pêk hat. Qesedê ragihand ku di êrişa li aliyê Dêra Zorê pêk hatî de şeş şervanên wan şehîd bûne. Piştî encama lêkolînên ku pêk hatine jî Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku êriş rasterast ji aliyê çekdarên Îranê yên li herêmên di bin hikûmeta kontrola hikûmeta Şamê ve pêk hatiye. Navenda Ragihandinê ya Qesedê eşkere kir îro di saetên destpêka rojê de dronekê ji herêmên çeteyên hikûmeta Şamê akademiyeke wan ya Zevîn El Umer a Dêrezorê bombebaran kir. Qesedê ragihand ku di encama êrişê de şeş şervanên wan şehîd bûne. Berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî ji bo Ronahî TV eşkere kir ku ev akademiya hêzên komando ye û niha lêkolîn li cihê bûyerê berdewam dike. Ferhad Şamî hişyarî da ku wê mafê xwe yê bersivdayîneke leşkerî li dijî çavkaniya êrişê bi kar bînin. An jî îro di duê bi şev balafireke întîharî ku ji aliyê çeteyên rejîma Sûrî ve li milê wî ya li Firatê yan jî rojavayê çemê Firatê helbet navendekî me an jî navendekî perwerdeya hêzê komandos hatibû hedefgirtin. Di encama vê êrişa terorane ya çeteyên rejîma Sûriyê helbet şeş hevalên me şehîd bûbûn, hejmarek birîndar bûbû. Niha agahî û detayên destpêkê niha ev di destê me de ye helbet di saetên pêşiya me de Hevalê me ê ku li wê derê lêkolînê dikin, lêpirsînê dikin, bêtir detayên ê ku bi dest bikeve bêtir em ê belav bikin. Helbet di nava daxweniya Navenda Ragihandina Qesedê jî li ser zimanê Fermandariya Giştî ya Qesedê hatiye zelalkirin. Ev êrîşa terorane ya ji aliyê çeteyên rejîma Sûrî ve ku li dijî navenda me pêk hatiye, ew ê bê bersiv nemîne. Li cihê pêwîst, zemanê pêwîst helbet Hêzên Sûriyeyê Demokratîk wê tola van şehîdan rake û bersiva pêwîst bide. Piştî axaftinên Ferhad Şamî Qesedê li ser mijarê daxuyaniyeke nû parve kir. Qesedê destnîşan kir, komên çekdarên Îranê berpirsê êrişê ne û ji herêmên hikûmeta Şamê ve ev êriş pêk anîne. Navenda Ragihandina Qesedê daxuyaniya xwe wiha bi dawî kir, Hêzên me têkildarî êrişê lêpirsîn pêk anîn. Di encamê de diyar bû çekdarên Îranê ji herêmên di bin kontrola hêzên hikûmeta Şamê de êriş pêk anîne. Hêzên komando yên li kampa Holê jî piştî bihîstina şehadeta hevalên xwe merasîmek pêk anîn.